Bismillahirrahmanirrahim. Gelê beşdarê birûmet edîsa dixwazim îro behsa rewşa Sûriyeyê bikim û pirsa pirsgirêka Kurd. Van demê dawî de gava mirov mêze dikir sosyal medya civakî bi rastî kesê ku xwedê giravê pêşengiya Kurda dike. Yani sosyal medya civakî de wek rewşenbîr û nivîskar ez behsa wan dikim ez behsa rêbêr û serokê Kurda nakim. Ew kesê ku li vê sosyal medya civakî weşana zindî çê dikin, vîdeo belav dikin, bê şandê parvekirinê sosyal medyayê dike bi rastiyê nabêjin û wisa em bê meselê tevlihev dikin çi zerara Kurdayê çi dikara Kurda de zêde behsa wî nakin. Mesela Sûriyeyê şerrekî nabera duhev eşîra derdikeve. Eşîra bedewîya li Swêdayê her wisa durzî. Her du jî li heman bajarê ye. Zûdê nabera wan da em bivê pevçûn û dilmayîn û xir û cir heye. Ev nav du eşîra derdikeve. Yek durzî, yek jî em bê bedewîya Ereb in. Di vir de hikûmeta Şamê jî dixwaze mudaxile bike ku em bê pirsgirêk mezin nebe. Lê di nava hikûmeta Şamê a bi navê Heteşê gelekî em bê rêxistinê cûr be cûr ê em bê cihê henin. û hinekî wan jî gelekî tiştê nexweş û ne baş û ne layıqê mirovatî û ne jî layıqê İslamiyetê kirine em bê sosyal medya civakî de hat belavkirinê zulm û zordarî kirî. Evan nayê qebûl kirine yani zulm li kê werkirinê ev ha durzî be, ha Müslüman be, ha Elewî be, ha ne Müslüman be, ha Kurd be, ha Ereb be zulm nayê qebûl kirine. Lê sosyal medya civakî terefek tenê nîşan dide. Em bê tiştê ku li durziya zulma ku hatî kirinê wê nîşan dide, zulma ku li Erebê Sunnî hatî kirinê qet wî nîşan nade reva nade. Ji ber vîya qedera milletê Kurd û 60,000 durzî bi heva girê nedin. Îro em bivê dost û hevalê Kurda yekîtiya Kurda ye. Li hev xwedî derketina Kurda ye. Wekî du kesek dinine. Mesela berê çend roja em bê gava hepêvînekî li Sûriyeyê çêbûdine bera Qesedê û em bivê hikûmeta Şamê de tu zanî her tiştê Kurda red kirin, daxwazê wan red kirin. Em bê balyozê Amerika ê li Tirkiyê ku temsîlkarê Sûriyeyê ew jî mine Tirkiye qese kir. Yani li ser daxwaza wî, li ser gotinê wî, li ser em bivê tevlihev kirina wî belkî evşara hêzêtir gur bû. Bala xwe bidê. Yani İsraîl carê em bê her rû 2 sal li Gazayê qetlamê dike, kuştinê dike, daxuyanî dide divêje em nahêlin li Swêdayê li birayê me durzî qetlam wer çêkirinê. Lê qetlama ku durzî dike behsa wê nake. Amerika û İsraîl tu carî hedefa wan ne çêkirine, ne li hev anîne, ne sulhê çêbikin, ne insana li hev bîne. Temamê armanc û hedefê wan tevlihevî derxist, em bê fesadiyê bikin, millet berdihevdû, ew jî ji xwe re sêr bikin û divê li dora İsraîl agir bibare, agir vêkevin, agir malê xelkê bikev, hev Müslüman û durzî û Kurd û Ereb hevdû bikuje û İsraîl jî gav bi gav em bê sînorê xwe dirêj fere bike û her wisa li ser agirê Kurd û Türk û Ereba dixwaze firîgê xwe bipejîne. Ji ber wî şerê di navbera durzî û em bivê Heteşê de derket, derneket em ê wisa nîşandan. Heman tij di navbera Kurd û Heteşê derbikeve ji xeynî Kurda kesek alî Kurda bike tuneye. Yani hûn ne divê baweriyê de bin İsraîl diyarê xwe radike ser em bivê askerê Şamê em bêjî em bê Heteşê yan jî em bivê em bê orduya Sûriye orduyê bijî lê dixin. Hûn bawer neke gava şer di navbera Kurd û em bê Qesedê yan jî hêzê Kurdî û Şamê de derbikeve ku kesekî bi vî şeklî alî Kurda bike. Lewra pirsa Kurda cihê pirsa durziya cihê sosyolojiya me neyeke, dînê me neyeke, urf û adetê me neyeke, tu tiştekî bi durziya bi hev nasekine. Lê diger viya jî nayê wî manayê ku eğer orduya Sûriye zulmê bike em bêdeng bina, em herkes dengê xwe derxîne, em li dijî zulmê em herkes dengê xwe bilind bike. Lê divê em bizanibe ku gava sivê şerrekî ava nabera Heyedê yan Qesedê û Heteşê de çê bibe ku bawer nakim çê bibin. Hûn sosyal medya civakî mêze nekin evê halana dide xwe evê ku ji bo xatirê ku ebê reytînga vîdyoan bilind bibe
تشتي عجيمة قصد که من به فسادی و تولهوی خوازه بلن بکه هر وسط دری وانده حق و کین و نفرت اسلام مسلمان هیا دخوازه مسلمان مینا هرچو هوب نشان بده هنوان میزنه که تجاری پرسکره که کرد و عاقبت ملت کرد و درزیا ناوی یکی درزی بخوا عربن نیوی درزیا شامی نیوی درزیا سوریه نیوی درزیا اسرائیل نیوی درزیا لبنانیه جبر ویا دوی ام پرسکریکا کرد نکه به قربانا پرسکریکا درزیا یعنی جی علوی ام بویجن سوریه جبر وی زرم لحات کرنه جدسی مهات امنیل زرم ورلی کرنه لدوی ام لبرجواندی خواه میزه که برجواندی مد کدای مخابن مسلمان عرب مسلمان ترک مسلمان فارس حتی دستاور قرشکی نخوازب که دستی کرده نادم کرده و نخوازب بگه دستی کرده نخوازب کرد بخوادی تو دشتکی مش ویدا اورداش گوت پیشی داش گوتو بو پیواجویا چاره سر کرنا پرسکره که کرد ترکی گاو آویتنا حکومت آک پارتی گریدای سرکتنا سیاست آوانا لروجاوایه el rojava siyaseta on beser neke ve em bi Kurdiş bini kontrol on derbi kev çek danene bavar ki em bi pevacuya çaresedi çek berdana PKK em bi ajı xafesakına PKK pırtıştaki pır girin pır mühim bu anına o pır ve gave erinici ne yavetini lavra tamamı armancu hedef beçekarına kasedi beçekarına kurdayı Kurd nav xalitişteki le musad xuyi ku heneki Kurdji جوی به سیاست هنر خدمت دکه تشتکی کردا با آمریکا تشتکی کردا و اسرائیل به هم نسکن اسرائیل دخوازه نیوی کرد نیوی به سینور سوریه کنترل بکه لاراج بول سر نو تاریکه بیچک بکه به سیلا بکه و هم به د مرحله آنها د روش آنها دا جبو اسرائیل کرد پر دو مثلا کردا پر دورو درجه o tiştê ku ji bo durziya dike kesîn kes ji bo Kurdan neke bira herkes em bê kevirê xwe berxweda berde û em Müslümanin Kurdê Müslüman, Erebê Müslüman, Tirkê Müslüman em bi hevra dikare yekîtiyekî xurt çê bike lê bixabin ev Müslümanê îro li rojhilata navên desthilatdar ji İslama ku Xwedê ji pêxember daxisî pir dûrin ne Türk İslam sentezî ne Ereba İslama em bivê Heteşê û Nusra û evan em bivê evên hêzên Sûriyeyê tücarê yekîtiya Ereb û Kurd û Müslümanan nakî yek li ser vêya çênava lawra ne İslama ku Xwedê ji pêxember aleyhissalatu vesselam raşandî digel vêya jî em dikare bi tirkara pê bişin he bixe em hevare bi Ereba re pê bişin he bixin hevare li em bi İsraîla nikarin pê bişû em pê bişî em tücarî li hev nay û hûn bawer neke Amerîka û İsraîl bixwaze rojhilata navîn an jî welatê Xerbê bixwaze rojhilata navîn em bê aramî were aştî were huzûrî we huzûr were demokrasî were hemû vir û derew gaya wan tenê Müslümana perçe bike bêhêz û bêqewet bike İsraîl teke dewleteka zilhêza mezin bi hemû pere û çek û silahê xwe alîkarê İsraîl bike tiştê ku bi pîlan û projê xaşperesta nekirin dixwaze bi pîlan û projê xaş siyonîst îttifaqa xaş siyonîsta bike yani em bê xaş siyonîst îttifaqa wan çê bibe û bi awê dewletê Müslümana kontrol bike ku temamê dewletê Ereba kontrol kirî dixwaze İranê Tirkiye ji kontrol bike gerçî Tirkiye jî pir ji devreyê xizmeta pir ji devrê vê kontrola wan ne tenê İran li dijî em bê awan e dixwaze rojhilata navîn têke bin bandora İsraîl û İsraîl polîsê rojhilata navî be polîsê Müslüman be Amerîka jî polîsêkî ye Amerîka jî polîsê dunyayê ji ber vê tu tiştekî me û İsraîl bi hev nesekirin Kurda nekir lîsta İsraîl ji İsraîl haq û hukuk û edalet nê dewleteka zalim û zordar û xwînxwar e